Duhî li demjimêr dehî 10:30 spêdê lijnêt me yên Rêveberiya Xweparastinê hatine agehdarkirin ji layê Rêveberiya Nexweşxana Hewar hatina Zaxo ve ku hindek kesan seredana nexweşxanê kiribîn û jehrayî bûbûn. Lê tîmêt me hatine nava nexweşxanê de pistyar ji wan kirîne gotiye eger çi ye yanî hîn jehrayî bûyne. Gotî me êk ji xwaringehên Zaxo xwarin lê xwariye. Wesa diyar bû ku ev kesên he tûşî jehrayî bûyne. Paşan tîmêt me çûyne nik wê xwaringehê. Demil dest da ew xwaringeh hatiye dayêxistin ji layê tîmêt me ve. Hem dîsan ew xwarin hatiye ragirtin û ji bo pişkinînan hatiye hinartin. Ji ber ku da ku pişkinîn lê bête kirinê ku eger çi ye piştî 72 demjimêra encamên wan pişkinîna dê derçin. Lê heta nûke 76 kesan seredana nexweşxana hewarhatina Zaxo kiriye û çareserî wergirtîne. Spas bi Xwedê piraniya wan derketîne, rewşaniya tenduristî baş bûyne. Nûke em bêjîn tenê çar kes mayne, ew jî bin çavdêriya nûjdarî danin û çareseriyê wergirin. Destnîşankirî çi xwarinê dixwarîn? Belê ewana dîf gotinê wana ku me pisyarê ji wana kirî, piraniya wana Gotîn me lefeyê dixwarîn. Ji ber hindê yanî her duhî demjimêr 10:30 seredana nexweşxana hewarhatinê kir. Ew çar kes çawa ye dûnûka de hatine daxilkirin? Rewşan jî geleka baş e bes heta nûjdar nûjdarê taybetmend amajê bi hindê bidin êdî ev kesê teşên çine nav kes û karê de. Û di niha de xwaringeh vekirî maye? Ne xwaringeh dayê xistiye min gote te her demildest de xwarin hate dayê xistin.